Tembûr wek amerekî muzîkî gelek girîng li nav civaka Êzidiyan de wek çawa li nav civakên dî de heye gelek girîngiyê pê didin. Lê li nav ola Êzidiyan jî de ev amerê muzîkê wek amêrekî pîroz têye li qelemdan. Di ola Êzidiyan de li bitiriya rê û risman de ev amêre têye dîtin. Vê carê li Êzidxanê de em ê behsa pîrozî û girîngiya tembûrê di ola Êzidiyan de bikin. Ji mêj de malbaba me tembûr in. Bijim ev mamekî me bû ev 100 sal bîtire tembûra gel balin nihoş gel bala. Wextê ma baz dayî şikênandin tembûra wî anîn min vir jî re çêkir. Ji mêj de mala me tembûr in. Sala nodî ez û Xelîl kurmamê min e em em kiçik bûn me ji xwe re tembûrê dayeka mamê min bû eqasî vê bû. Ma defka wan lî da ma qul kir tepê wî. Tepek anî tepekî weke vê anî bi camekê alat û nebûn. Cam ji dikênandin û şil dikir pî diqeşart. Piştî te bi ser rakirî min guhê xwe dayê çilo ev ew dika heka heka ser rakir min lî nêrî zikê wê spehî kolayne û bistî ev bistî pî vekirîne û min guhê xwe dayê tê zaro bûm salan nodî. Min got zêka wisa çêkim. Min çû darek anî û tevşo anî û min tişt anîn min min fesilan. Min li wê nêrî û min fesilan. Min fesilan piştîngê digotinê naqork. Ew jî weke vî bûn bes eslî bûn dikolan wan. Wan darit kola. Ew haletê berê pî coht dikirin pî dikolan cihê wan ê darit kirinî. Tembûr pî çê dikirin. Min rabûyekî wisa anî min kola min min kamil kir. Min bista wê avîtê min perde lîdan tepil ser da min kamil kir me lîda Got ne min got qenc e. Got ka te yeka dî çêkir te ji vê çêtir çêkî. Darê ter jî kêr nayê, qalişî. Tembûr aleka muqeddese lê mujtemeyê cidî de. Ev tembûr yanî li gelek şehyana li merasîmê dînî ev tembûr tê karanîn. Yanî li mujtemeyê ziyade weke bijîn koçk û dîwana de tê şehyana de tê karanîn tembûr û merasîmê dînî jî de. Strana weke weke bijîn weke Qadî Şilo, Şerfedîno yanî ev tembûr pî tê karanîn ev merasîmê dînî. Wekû tu jî yanî şehyana daweta heta ser şera jî re çêdikirin, ser xerîbiye re çêdikirin stran. Bêguman tembûr ji wan aleta yê weterî jinê. Helbet ciyê xwe di hemî komelgeha de ye belkû ne xasme li Rojhilata Navîn û taybetî jî di nav Kurda û dîsan Ereba de jî. Di êzdiyatiyê de wekû rêzek li tembûrê tête girtin ji aliyê civa çi dibêjinê yanî yê mujtemeyê êzdî ku tête bi kar înan li li xweşiya û şahiya û li her demê tembûr bête daxwazkirin stran bête gotin ew tembûre li te gel tête gotin lê dîsa ji aliyê ayînî ve jî wekû êzidî rêzigê li tembûrê digirin ji ber her dema kesê êzidî ew ê li tembûrê didit Dest avête tembûra xwe li pêşiyê ew ê tembûrê maç dikit wekû rêzgirtinek û ji ber berî her straneke bêjit hefle bêt û xweşî bêt û her çi bêt lazim berî hemî tiştî em belkom êzdî dibêjinê sermeqam Ewilê li pêşiyê ve ew ê strana sermeqam yanî sirûda dînî ewa berî 900 sal e yan jî bi têr hatî gotin ji hingê hetanî niho êzdî rêzigê li wê tembûrê digirin. Tembûr her cihî tê xaranî. Malê gelek şol lêl din, gelek mustaqbelê wan ez çim bê dawata ya ma ez pê şon dawata me şolê ma dawat bû. Niha gelek hene mesela tiştê hezîn lêl din ji xwe re Me dî ser mîriya rehmetiyê Naser û jî Sirhan van bû xwedê wî mîriyê godara bi rehmînê. Wî jî şaxê ê xêra wî çêkirîn tembûr û cihaz û ser gora wî lê da. Darekê qenc anî û min kola û min kamil kir. Ê hî çêtir bû. Piştî re min yeka dî çêkir hî xweştir bû. Yek bi yek û heta niha ez heke darî bi dilê min bê xweştir çêdibin. Sala nodî ve ez çêdikim. Bica ez nabêjim ez hero hero lî dişixulim. Çend salan min terikandibû, piştî ka ma baz dayî fermanên me rakirîn tembûrên me ame tişkênandin. Careke dî min dest pê kir, min got lazim e em çêk nav tarîx in. Ji dewra êzî û heta îro de ev çêbû. Dewra êzî ev tembûr hatine çêkirin. Li ba me tiştekî muqedes e. Ba çayê Şingalê bilaxes çayê Şingalî. Tembûr a muqedes e li ba me. Me got em naterikînin ê stranên me wê winda bin. Haka tembûr ev tembûrê ê kurmancî kurdî nehatine çêkirin. Her tiştekî tarîx çûne çin. Me got bila careke dî mê dest bîkin. Dîsa em mî dest şixulê xwe dikin û ma ne van çadira hacizî bû şixulek nebû em ji em aware bûn ji çayê Şingalê em hane ev dihokê. Min da fikirê xwe min got şixulek nîne em bikin. Ma min hacizin van kampa de. Min rabû dar anî û min xirat anîn me ji xwe re çêkir. Sala tizîn û nodî. Ji mêj de ma tembûra bavê Xalîd mozê çêbûn rabû em bî makîne nebûn bin navberê haka herbê wan. Ev şûşê di. Li deverê dî jî hene li Îranê heye, li Tirkiye heye, li Sûrî heye tembûr. Bes ez dibêjim qedîmtirîn Şingal bû. Yanî heyna tu tembûrê jê re bidî. Dev nebêje ma jê re tu jê re li tembûrê bidî yanî ji me te fasilekî tembûrê tu jê re li tembûrê bidî û heye dûrik stran. Xwedê strana me şingalî re ev xweştir in. Ev strana Şingalî re xweştir ev tembûr. Wele ji ji pesta û dûrkê daweta wan re tembûrê Tirkî xweştir. Pêleke bayê xerbiyo weke pêla behrê rabû ji kok û binyata dinê rabû ma dabû bejn û balîna min û heyata min û Carna jî eger bên berê xwe bidine dîrokê me çawa di zeredeştiyê de hetanî niho jî Yarsan û çendîn Elewî evê tembûrê bi kar tînin û belkû wekû senfoniyekê wextê li tembûrê din Hetanî 120 kesa jî belkû bitir jî belkû kêmtir jî li gel ê ku du tembûrê lê din û di wan ahengê wan ên dînî de tête bikarînan. Aya hindek cara belkû mirov hestê dikê bike dibêjit belkû ev e tesîra wan e ku em cîranê êk bûne li gel serdemekî li gel êk ew ê dî bûne belkû ew demekî hatine di gorepanê de ye demê li ser demê Zeredeşt ku wan tesîrê gil êzdiyatê kiribit êzdiyatê ji ber vê çendê rêzik lê girtibit yan jî hegen bên du boçon hene li ser demê Qazî Şilo demê Êzidiya hetanî niho ji wê sirodê bi kar tînin belku ji wî serdemî hetanî niho Êzidî rêzê lê digirin. Din xwe şev sitarî ez dil ketime bi keçika tarî Gedime keçika tarî ser bextê îd wê kutî bê wey şixula pîsej necarî La pîsej necarî sîng û berê Fatimê lê wekî berfa bi şevbarî Dabû tava êvarî cotê memka zer bûne wek şema mokê navta da wey zaro no wer nediyarî Ha wer ha wer ha wer ha wer wer werê werê wer. Ne wacib e û ne jî ber dîn jî. Hinek gelek lê li din ber kêfa wan tê tê ji xwe re xweşiyê bikin. Tembûr tiştekî xweş e. Heta dinê niha ez tenê xurfikê bim gelek ez li em gîj nebînim tembûrê li ba min bê ez ji xwe re lê bidem ez aciz nabim. Tembûr tiştekî xweş e gelekî. Hinek jê 14 perde ne, hinek 12 perde ne, hinek 23 ne, hinek 24 ne, hinek 32 ne, hinek 26 in. Ya ma bi xwe em 24 a îstîmal dikin ji daweta re. Ev kêrî dawetê me ne her tişt bêtê. Meqamatê di wan hemî ne yek ne. Ev bes tirhana şingalî û tiştê folklorî weka bêjê çi çeme û çeme Ehmed Beg çemkê Cizîrê tiştê wihanikê hinekî wihanikê pê tên gotin bes ne her tirhan pê tên gotin. Ev ne di weke ê di ê tirkî ne. Rast ê tirkî spehîna û hata tu bijî bijwînên û û Tê bijî ca min bes ev ji wan tamtir in û şiklekî ev tarîxî ne ev tembûr. Vica ma ma dîsa dest pê kir ma got bila tarîxê me winda nebin. Hacî tiştê ji ma kêm bû kêm dibî. Êd me asasî duwanzdeh ne û çardeh. Bêtir nînin. Yan duanzdam tavîne ya çarda van perda. Û ev tembûr zîdey çar têla heta pênca kêr nayê. Bîn nexweş dibî heka zilama zîdetir kir nexweş dibin. Çar kêr tên pênc kêr tên sisê kêr tên. Ne weke vanê Tirkî meselen tê hefta avîciyê tê û A. Ev qanûnê di wan wisa ne. Hey de soro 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 bila piştî sorê mala bavê xwez nemînim soro hu Bêje soro soro maqûlê mala bavê Dilê min dibe soro maqûlê mala bavê Dilê min. Dibe mane peyayê reşko da peyaqin bê sohbena Hêştarî kubara serê sibê ve Ev duanzde ev duanzde perdeyne, çardeyne, duanzdeyne strana a Şingalî re. Ev bîtir neqla strana me tê yanî ev ev tembûr tî tê karanîn ji bîtir neqla a strana me tê. Û yê dîtirê tê tembûrê Tirkî weka biziqê ez bî meta heya biziq heya baxlama tembûra hewayî bijnê tê ew dûrga tîne karanîn. Ji ber şazigî pîroz e, şazigî êzdiyatê pîroz e bi rastî. Pîroziyekî dinê. Em wextê bêjin pîroziye ji ber min gote te maç dikin her cara dest avêtê. Maçê dikin û nûka sermeqam lê dêt. Dîtina min ew rêzgirtine an jî ew pîroziya dete wî aletî li wî demî de belku ne pîrozî bit, belku rêzgirtinik bit. Ji ber wê çendê ku sirûda Şerfedîn tête gotin li pêşiya her tiştî lemanê ew ê dêtê û dîsa min amaje niho demê min gotî belku tesîra Zeredeştiyê bit. Cîranê me bûne li ser demekî li gel êk ewan ka çawa kirî rê û rismê xwe de hat bitit nav me de me ji ew rêze da bitê em ewî tembûrê maç dikin demê tembûrvan dişenit û bêjit. Hola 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 Siltanê Ziyam. Wextê me tembûr ji darê ve kir, em dibêjin destûra Xwedê, em tembûrê maç dikin ji qedasetiya vî sazî ke wextê em vî sazî behsê medhê Xwedê bin. Bend û têreja daye ser Mekeh û Medîne heydê Ezîzê Şamê. Şerqiya çi xerbiya çi qibliya û şemaliya bi hol hola siltanê ziya Şerfedîn ew dînê min e Şerfedîn ew dînê min e Şerqiya û çi xerbiya û çi qibliya û şemaliya hol hola siltanê ziya Ya min xwe ê mala ma teqrîben hemû zanê tembûrê xêr du birayê min. Bavê min zanî, birayê min ew jî tembûrvanê daweta bû yekî dê. Birayê min du jî zanin mal de ji xwe lê dan. Basê yekî ji me neşû dewre. Hema min ji xwe elimîne zaro bûm emrê min heft sal bû. Kêfa min ji her hedêka weka vê bû. Ew jî ka kiçik bû. Ez wê elimîm û heta nikî dê dê El piştre yekan 19 perde min kirî. Piştre 23 taliyê min bi îqa ara lêda ez pê şûm daweta û bê mimaris bû mesela mealmikî min nebû. Îkem bi elimî mal mal da ez ji xwe re min lêde û elimî bê dewrû dişûm. Ev darê gwîz ji dare hema xweştir e tembûra wê. Ê tûya ye, ê zerdela ye. Em van dara tînin darê hişk û mitfesilîn û çêdikin. Heşt roja yek ya xelas bê ya xelas nebî. Şuxlê wê hesas e heka heka tenik bû min dar kola heka tenik bû çim min ji hêlî da wê şikê dar e. Heta wisane xweş têye kolan. Ez ez roja berî ez ê sê paya jî dikolim. Çara jî dikolim. Bes wextê tenik bû el derna keysê kolanê lî nayê vêca dura hesas têye kolan. Nayte kolan. Ma bîna fireh bê. Çim teqekeş hêlî da wê şikênê. Çi mesela gêrna ez teqekê li vir bin mû, yekê li vir bin mû, yekê bînme sera. Ev ji 45 santîn heta vê derê, 45 ta 50 ne bîtir e. Ev êdî ne şert e. Ka mezin bê wê wê mêstir bê. Mesela. Ji vî hecmiyeke mêstir bû nexweş in. Ev te ev şikil, ev tembûrê kurmancî çi te mezin kir nexweş in. Hemû tembûrvan ê xwedî heyne bijî me tama weke Emala Şêx Mûs. Ew tembûrê jî din û stranê mala Xidir Feqîr. Mala Pîr Guro. Evêt qedîm. Tembûrê jî din û stranê jî dibêjin. Bes ya çêkirinê ne hemû çê dikin. Ne hemû mirov karê tembûrê çêkin. Cêgî î helimandinê telîma wê li ba min nîne bi rastî şingal jî nebû ma min me nedît bû. Ew tembûr ma ma ji xwe re kirîn û naka mesela ji xwe re lê danê li mal de lê dan û ya li ba tembûrvana rûniştin guhê xwe danê tê elimî zarokî. Helbet civaka Êzidiya wekû ayîn tembûr bi kar neînaye di rêwrismê dînî de. Hetanî niho kar nehatiye di rêwrismê dînê de. Tenê demê tête gotin wisa wê rêzgirtinê li dit. Helbet tembûrvan, stranbêj, stranbêj wê heyî tembûrvan e jî stranbêj e jî. Ew ê tembûrê bi kar tînit û her demekî bi kar tînit li pêşiyê sermeqamê dibêjit û lê tewafûq dike. Ev çende Li vê dawiyê ji ber li hemî miletan de jî demê kesek, qaîdek, şoreşgêrek, serkirdek hatiba stran pê hate gotin û tembûr pê hate tembûr gel wê stranê hate gotin bo wî kesî hate gotin. Yanî niha bi sedan stran me wê hene bo ewan kesan yên serê xwe rêya Ev vê rêya Êzî dayik ku me gotî di van fermanê serê Êziya de hatî. Nexasme vê dawiyê jî di vê fermana 2014 de li seyî heşt hetanî niho belkû me bi sedan stranbêjên me tembûr bi kar aniye û stranên kul û kovan û hizret li ser ewan kuştiya gotine û hetanî tê de bi kar îne. Dewra Êzî de û heta îro ev tembûr hatine çêkirin. Ev tembûr sasê Êzî bû. Navê wê ne tembûr bû, saz bû. Bija em dibîjin tembûr. Kurdistanî dibêje saz. Ew sasê cilba ma muqedis e. Wextê yek ji ma lî bide vê tembûrê em maç dikin. Em ser xwe dadînin lî. Xerzê gulê bi xerzê gulê ava mezin tê gulgulê şerfedîn suarê din dilê ew qedîn daler Mûsilê Şerfedîne bi şerfedîne Xwedanê qiba zêrîne Hol hola tawsî meleke û şerfedîne stûna dîna. Şerqiye û ne xerbiye ne qibliye û şemaliye Hol hola siltanê ziya tawsî meleke şahetiye. Şerfedîne û şerfedîne Xwedanê qiba zêrîne. Hol hola tawsî meleke û şerfedîne stûna dîna Şerfedîne û dînê me ya.